Demê we baş, zor spas. Dildar lêm bû. Bele bele. Wit ez gotim rewşê saxlemiya Amêdî çawa ye êsta? Belê Arî lana demê we baş. Diyar e em niha li Amêdiyê berev werzê payîzê diçîn. Keş û hewa em şên bêjîn fênik bûye. Pilên germatiyê gelek dabezîne. Yanî li Amêdiyê diyar e jî ku hevsinûr e digel Bakurê Kurdistanê dema ku pêleka baranê an befrê dihêtin Yekser karîgerî li ser keş û hewayê vê deverê dihête kirin. Yanî ciyawaz e digel deverên dî li sinûrê parêzgeha Dihûkê, Amêdiyê em şên bêjîn êk ji wan deveran ku deverên çiyayî ye. Niha jî em berev werzê payîzê diçîn. Yanî bêguman taybetî demê şevê de pilên germatiyê gelek daketîne. Yanî niha hêdî hêdî ev keş û hewaya yan ku em şên bêjîn Sirûştê vê deverê bû beref werzê payîzê diçîtin. Yanî li vê re dîmen dihêne guhrîn. Hêdî hêdî ev dar û bare belgên xwe diwerînin. Ji bo hindê ji ber ku beref werzê havînê beref werzê payîzê ciwaniya daye vî dîmenî. Bêguman her çar werza dîmenên ciwan û palkêş û serincrakêş li vê deverê hene. Yanî niha werzê payîzê ye, hêdî hêdî yanî xelk diçite nav darûbarî jî ji ber ku xelkê gelek hez li ser vî werzî jî heye. Yanî dîmenên herî palkêş in gelek geştyar dihêne vêre ne tenê werzê havînê yan biharê yan zivistanê belku werzê payîzê jî gelek xelk dihêne vêre. Yanî li vêre hêdî hêdî xelk xaniyan avan dike ji ber ku keş û hewayê gonca ye, dîmenên ciwan hene. Gelek ew xelkê beriya niha salên beriya niha qesta parêzgeha Duhokê kirî yan devereka dîrdest kirî yan ji derveyî welatê kirî hêdî hêdî ev xelkê dihêne careka dî qeza Amêdiyê di nav vî sirûştî careka dî xaniyan avan dikin şênbêjîn yanî mezraa bi xwe çêdikin ji bo hindê demên xweş yan ku demên xwe li vê re Borîne ji ber hindê berdewam xelk dihête nav vî keş û hewa yanî werzê payîzê li qeza Amêdiyê diyar e gelek berhemên çandinê jî hene na ev xir rez û bax in yanî cihên geştyarî ne gelek xelk dihêne vê re diyar e çend rojekê dî em şên bêjîn nav van rez û baxan hêdî hêdî dê zêdetir berhemên xomalî jî hebin yanî gelek ji bilî xelkê Qeza Amêdê xelkekê dîrdest jî dihête vêre li werzê Amêdê. Keş û hewa niha jî keş û hewayekê fênik e. Yanî bi taybetî li demê şevê yanî hind pilên germatiyê daketîne yanî renge tu li derve bî renge yanî hin tehemula wê keş û hewayê neke ji ber ku pilên germatiyê daketîne serma peyda bûye. Yanî pêşbînî dihête kirin ku keş û hewa di van çend roja de yan ku demên bihê de zêdetir serma li vê deverê peyda bît wek diyar jî ku dever devereka çiyayî ye wek me diyar jî kirî ku hevsinûr e digel Bakurê Kurdistanê de. Yanî ev sala xelkê wesa da diyar kirin ku li werzê havînê pilên germatiyê gelek bilind bûbûn. Yanî ev sala karîgerî gelek li ser darûbarî hatibû kirin, gelek li ser kaniyên avê hatibû kirin. Jêderên avê gelek bendav hişik bûbûn ji ber ku gelek germatî hebûye. Diyar e yanî van çend rojekan de ku em çûne werzê payîzê de pilên germatiyê daketîne digel hindê jî em bêjin keş û hewa xweş bûye û dîmenên ciwan jî peyda kirine li deverê ji ber hindê niha xelk hêdî hêdî dihête vêre ji ber ku keş û hewa yê guncaw bûye û dîmenên ciwan yên sericrakêş li sinorê qeza Amêdiyê peyda dibin. Belê. Ger hate Amêdî tê legel xwe ya xemsala û çaketek bêne. Waya. Belê. Belam îtir ke geştyar hate Amêdî legel xwe ya çaketek bêne. Sard e. Belê belê bêguman yanî nikel û demê şevê yanî eger tu bêye qeza Amêdê divê çagî digel ber te bin ji ber ku gelek sarma peyda bûye bi taybetî yanî şeva derbas bû yanî gelek xelkek hez diket peyasekê bikin li cadeyên derve yan havîngeheka qeza Amêdê nexasima havîngeheka wekû Sîlavê yan Nahiya Sersinkê ev cihên henî yên geştyarî yanî dema ku tu bi şevê derkevî divê çakî li ber te bî ji ber ku pilên germatiyê daketîne. Lewra yanî geştyar jî hez bi hindê. hindê dikin yanî li vê re ev devera berev sarmayê diçîtin. Xelk dihêtin yanî gelek xelkê hey hez diket hez ji keşûhewayê sar diketin. Gelek dihêne vê re ji ber ku keşûhewayê sar e. Wek me diyar kirî ku ev sala gelek xelkê da diyar kirin ku pilên germatiyê li werzê havînê gelek bilind bûbûn. Ev sala gelek germatî hebû. Êdî ve xelk hez dike keşûhewayê sar jî bibînîtin. Ji bêguman pêşbînî dihête kirin ku li werzê yanî demên bihê de yan çend hefteyekên dî yan meheka dî xelkekê zêdetir bihête nava wan. Bala dildar.